Merêvebên Seyîd û Serwer û Rêzan û Serokê Merêve Muhammed bî aleyhî selatû weselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di rêya Xweda de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevana, gelê xwişk û birayên hêja. Esselamu aleykum we rehmû li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevana, gelê xwişk û birayên hêja. Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu. Gelê temaşevana, hûn tev de bi xêr hatin, ser çavan hatin, ehlen we sehlen. Aleykum selam ve rehmetullahi ve berekat. Hevalê Yusuf ji Edenayê ser çavara. Hevalê Tekno Pezar gotiye ji min re dua bike Xwe Teala alîkariyê te bê şîfayê selametiyê bişîne înşallah Xwe Teala me tev de muhafaze bike û me tev de hîdayet bike înşallah. Hevalê Gan Gandalîf Gandalîf ser çava ehlê wesal Xwedê ji te razî bê. Hevalê Okan gotiye deng tune ye. Înterneta me cana qut dibe zeîfa pirsgirêk di înternetê de heye înşallah wê çêbe gelê temaşevana. Pirsê we hebin kerem kin bipirsin û xêra xwe parve bikin yanî paylaşme bikin ji hevalê xwe re bişênin. Em dîsa hinek hedîsên Pêxember aleyhî selatu weselam em em dîsa hinek hedîsên Pêxember aleyhî selatu weselam em ê bibêjin ka heta ku pirsê we çêbibin û bi xêra xwe me taqîb bikin, taqîbatên me bikin, me bişopênin. Bismillahirrahmanirrahim. Pêxember aleyhî selatu weselam. We selam dibe yek ji cem Rebbê min hat û ji min re got, Kî ji ummeta te bimrê kiribin ew ê herê cenetê. Eshabî dibê min got ya Resûlê Xwedê ma welew zina jî bikê welew dizî jî kiribê. Got belê welew zina jî kiribê welew dizî jî kiribê. Yanî Muslimanekî ku di heyata xwe ya dinyayê de ji Allah Teala re şirîk çê nekiribin û miribê, çiqa gunhê wî hebin welew dizî jî û zina jî û qumar jî û çi jî welhasil gunih kiribin, ew ê herê cenetê. Mana ku wê çê cenetê ne ku yanî ji binî wê cezayê va gunhê xwe nebînê. Dibe ku cezayê xwe bibînê jî dibe ku nebînê jî. Hey taliya taliya wê herê cenetê. Yanî Mislimanê gunehkar welew tewbe nekiribê jî Xwedê Teala ya yê wî efû bike wî bê cenetê û yan jî ceza bê çiqas ceza heqê wê diziya wî, wê zinaya wî, wê eraq û qumar û terk û selatiya wî û rojî negirtiya û wê pîrekê xwe nenixumandiya wê cezayê xwe kişênê û piştre wê dîsa herê cenetê. Lê bi şertê ku şirîk çênekiribin. Ji Allah Teala re şirîk çênekiribin. Yanî. Allah Teala re şirîk çênekiribin. Yanî heqê îlahtiyê ji Allah Teala te zeîf e. Yanî Mislimanekî çiqas gunehkar jî bê, ew ê taliya talî çê cennetê. Ser çava ya kî xebera dikê ew xebera ji xwe re dikê me ne tijê da. Rast e wele înternet nakişênê em çawa bikin ya. Înterneta me pirsgirêk tê de heye zeîf e. Ya ji bo vê qendîlê rojî girtin nîne yanî. Ya ji bo vê qendîlê rojî girtin nîne yanî. Û Ebûbekir derbas bû gotî qencî te ji wî re jî te got te rast got. Mana mana vê çi ya? Ti pêşî got lewra çavê wî ji bo wilo didît. Ew wî pîs bû. Nava wî yê pîs e. Tişta di nava xwe de wê dibînê. Her kesî weke xwe dizanê. Ebûbekirê Sidîqî qenc bû, wî jî ew qencîtiya xwe didît. Ew ê pîs bû bi çavê pîsîtiyê dimêzan, ê wê pîsîtiyê bibînê. Ew ê dî qenc bû bi çavê qencîtiyê dimêzan, ew ê qencîtiyê bînê. Erê. Dibê pîrek canî ya îna çê dikin ma çawa ye guneh an ne belê eva pîreka xwe rot û tazî bê edeb û bê heya dikin wê xwe xweşikin xwe xemilênin wê dî zilam xebera ji wan re dibêjin bi hezara taqîpçiyê wan û seyirciyê wan temaşevanê wan hene. Yanî zaf çiyekî guneh a. Belê gelî temaşevanan xêra xwe me taqî bikin me bişopênin û parve bikin belê kerem kin pirsê xwe bikin. Erê îro tama înterneta min nîna gelî temaşevana wele înterneta zeîf e kam çawa bikin. Înterneta zeîf e gelî temaşevana. Belê hedîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam dîsa tekrar bikin. Dibê yek ji cem Rabbê min hat. Yani melaiketek hat û ji min re got Goya Muhammed kî ji ummeta te bimirê û ti şirîk ji Allah Teala re çê nekiribin. Yanî kes di qanûnçêkirinê de nekiribê şirîkê Allah. Heqê qanûnçêkirinê ji Allah dibê min got ya Resûlê Xwedê ma welew zina jî kiribê welew dizî jî kiribê. Belê got welew zina jî kiribê. Qanûnê ti beşera qebûl nekiribin. Yan wê dîrek men çê cennetê, Xwe Teala wî efû bike, yan jî piştî ku cezayê xwe bûrand wê herê cennetê. Lê kafir ti carî ji cehenemê dernakevin. Dibê jinikê ji mêrê xwe re gotiye ku ez bimirim û tu jî bizewicê herê jineke xwe bêne ez heqê xwe li te helal nakim. Ev gotin gotineke pûç e yanî heqê pîrekê nîne ku vê gotinê bêje. Yaw ev pîreke sax jî bê mêrê wê karê herê ji xwe re bizewicê. Êdî piştî mirina wê re çawa nikarê herê bizewicê. Yanî jina wî heye karê heta çar jinan jî ji xwe re bênê. Tevlî wê siyê dî jî bênê bû çar. Lê bi şertê ku edaletê navbera wa de bikê. Wa weke hev bigirê. Doro doro li mala wa bimênê. Rojekê li mala wê, rojekê li mala ya. Doro doro herê mala pîrekekê tu meyl û ferqê nekê navbera wa de. Xwarin û vexwarin û cilê wa weke hev bigirê. Tamam bila çar jinan jî ji xwe re bêne. Heqê va jinan nîne ku bê wela qîma me nayê tu herê bizewicê. Êdî piştî mirinê ji xwe qet û qet heqê wê nîne ku wilo bêjê. Heqê wê nîne ku wilo bêjê. Ya kê gotiya mol pîreka mêzênê xêr a. Heram e guneh a. Rabbê alemê dibe ya Muhammed sûretê Nûr ayeta sihî de dibe we qul lil mu'minîna ji zilamê bawermenda re bêje yexuzu min absarihim bila çavê xwe bigirin we yehfezu furucehum bila namûsa xwe biparêzin zinayê nekin. Erê Rabbê alemê dibe bila nemêzênin ev dibe. Dibê bila nemêzênin ev dibê wela em ho mêzênê xêr a. Belê gelê temaşevanan bi xêra xwe parve bikin bila temaşevanê me zêde bin. Car carna telîka xwe li ekran û di pey gunehî re gote guneh kir qencîkê xêrekê bika ew xêr yê wî gunehê te mehû bikê, sîl bikê. Û bi însanan re bi exlaqekî xweş muamele bika ev şîretên Pêxember aleyhî selatû weselam in. Teqwayî çi ye gelî temaşevane teqwayî? Em li ku bijî bin? Bi tenê jî bin, di nav însana de jî bin. Welhasil li ku dê bin bila bibe dibê ku em ji teqwayî Allah Teala bikin. Teqwayî çi ya? Tişta ku Xwedê gotiye bike bike ya ku gotî neke neke. Tamam gelî temaşevane bi xêra xwe me bişopênin. Dibê tekel bayî yanî evê ku îçkiyê bîrayê Difroşin ma difroşin ma heram a an ne? Belê heram e guneh a. Ê ku eraqiya wê bikê, ê ku reklama wê bikê. Gelî temaşevana. Jî guneha û zilamê golê dimêzê jî guneha û zilamê golê dimêzênê ji wê re jî guneha. Fêmû. Gelê xwe binivîsênin. Ez ê girim û ez ê ji nû de vekim. Gelê temaşevana. Ez ê înternetê bigirim. Ez ê weşana zindî derkevim û ez ê dîsa werim ka bê ma wê çawa bê.